Hevseroka MSD'ê Leyla Qereman guhertinên siyasî li Sûriyê di sala 2025 an de nirxand. Leyla Qereman diyar kir ku jin hevkarê neteweyî yê bingehîn in. Her wiha destnîşan kir ku nenavendîbûn rêya wan a bingehîn e û got, Em bang li Sûriyan û hêzên siyasî dikin ku ji bo çareserkirina pirsgirêkên Sûriyê diyalogeke navxweyî bikin. Hevseroka Meclisa Sûriya Demokratîk Leyla Qereman li ser rewşa giştî ya Sûriyê rewşa jinên Sûriyê di sala 2025 an de axivî. Leyla Qereman diyar kir ku 2025 saleke tijî qonaxên girîng bû û got, Ji van qonaxên girîng hilwişîna rejîma Be'sê bû. Ev destkeftî bi saya fedekarî û hewldanên gelê Sûriyê pêk hat. Leyla Qereman da zanîn ku peyama dehê Adarê ji bo Sûriyê xaleke xilasiya ji karîseteke mirovî bû û got, Vê peymanê hesteke rehetiyê di nava Sûriyeyê de çand û ji bo wan bû çavkaniyeke aramiyê. Di vê peymana dehê Adarê bi yek bendê an ku entegrekirina Qesedê di nava artêşa Sûriyeyê de neyê sînordarkirin. بعد كل السنوات من المعاناة والتحديات التي عاشها السوريين والمرأة السورية. Hevseroka MSD'ê diyar kir ku mafê jinê di Sûriyaya nû de ne mijara tawîzan e û wiha bi lêv kir. Divê jin di pêvajoya avakirina Sûriyeyeke dadmend, aram û domdar de bibin hevkarên çalak. Jin dikare bibe pêşengên rêya yekîtiya neteweyî li Sûriyê û pêvajoya siyasî sererast bikin. Em hemû jinê Sûriyê re têkilî dikin da ku wan bigihînin hev. Biha Sûriye li tehsîn el-wed'e el-iqtisadî fî Sûriye. Leyla Qereman bal kişand ser stratejiya wan a neteweyî ji bo hêzkirina jinên Sûriyê û got, MSD ji bo jinan cihekî ewle peyda dike. Em ê vê cihî di demên pêş de firehtir bikin. Divê hikûmeta veguhêz bixebite ji bo rawestandina zimanê nefret, çandina nirxên hezkirinê û destpêkirina pêkanîna edaleta veguhêz. Leyla Qereman bang li Sûriyan û hêzên siyasî kir ku ji bo gotûbêjkirina mijarên çareserbûyî diyalogeke neteweyî bikin. Her wiha Leyla Qereman bi boneya sala 2026 an peyameke pîrozbahiyê da û hêviya xwe anî ziman. Hêvî dikim ev sal bibe saleke hevgirtin, yekîtî, başbûn û pêşketinê, saleke vegera ewle û têkoşîneke nû ji bo jinên Sûriyeyê.